Birêz Muna dema te xweş be. Niha di van kêliyan de rewşa li taxa Eşrefiyê û Şêmexsûd çawa ye? Bi rastî dem niha wek dibên bêdeng e ama em li ser boyerê diho qewimiye li ser gelê Şêx Meqsûd em kînin biaxivin. Tedî ji demekê de dorpêç dikin dor û her du taxa Eşrefiyê û Şêx Meqsûd. Lê ama diho tiştê kirine yanî rê di têra sivîl diçûn wê milî hacetê xwe didîtin diçûn tixtira diçûn Tedawiyê heta ew rêya qut kirin. Li ser vê esasê me wek biryar gel û meclîsê me girt ino em dakevin qadan û em mewqifê xwe, helwesta xwe diyar bikin. Em hemî sivîl bîn, em hemî jin û zarok û keç û xort bîn, yanî kesî sîleh vê re tune bî, kesî tenê daxwaziya me çi bî ev satir rabin, ev rê vebin. Heta axaftina me hemiya jî di derbarî vê nuqtê de bî. Lê ema tiştê hatî xayîn wek newakî ji istifzar de çêkirin li beremberî me. Bi yanî mewqifên wan û gotinên wan ne xurt bîn bi heqê gelekî sivîl hatî mafekî xwe û tebîî dixwaze. Bi rastî ew gaza sûr jî ê sûta jî bi ser me de berdan yanî em hemiya jî yanî rewşê me xerab bî yanî. Belê birêz Muna em dixwazin ser vê xalê bisekinin. Gel de berdan ew gaza. Çekê ku li dijî we bi kar anîn çi çek bûn? Bi xwedê em bên çekê giran bîn yanî ez bibêjim jî yanî wek duşke bîn, muderreat hebîn, dibabê xwe li derdorî me bîn. Fîşek ser me de gule avêtin yanî hemî çekê xwe hanî bîn hemberî me yanî. Di encamê de di encamê de heta ki çend kes ji we birîndar bûn? Muderreatê xwe yanî di nav gel kevin û gel jî di bin muderreata jî bêlin yanî yanî derece yanî dereca ki em çi qisa wesif kin. Di encama van êrîşan de çend kes ji we birîndar bûn, çend kes şehîd bûn? Herî dawî me bihîst dibêje dê kesan Belê, kerem bik. Wek 60 kesan birîndar e, di şehîd me jî hene. Û wek em me bîstî yanî hîn tekîd nebîye di kes jî revandine wana xetifkirine ji nav me. Ama yanî wek moral bi rastî yanî moralekî pir bilind ev gela daket ji ber ku demê te însan ji ber mafê xwe û tebîî û kuza derkeve ti tişt li hemberember wî nikenê biskine. Bersîv xweş bî, moral xweş bî, gel bi hêza xwe re bî. Yanî bi rastî ema bi êrişê hatine ser me, yanî tibê bê hatine şerekî li şerekî pir pir xurt bikin yanî giştî jî em sivîl bin yanî. Belê. Birêz Muna ji xwe tu jî endama têkiliyên diplomasî ye. Ji do heyan îro heyan van kêliyan dan û stendin qet di navbera we û wanan de çêbûne hikûmeta veguhêza Sûriyê? Em bi rastî bibêjin heta niha tişt tune ye. Ema wek wan xwesteka wan şer biskine ema hîn heta niha wek têkiliyên diplomasî wek hevdîtin hîn çênebûne. Tenê wek hidûek neka li taxe çêbûye û çekdarê wan jî hîn li derdorî me ne yanî yanî hîn wan nekişîne hemî nuqta. Ema yanî bi rastî yanî em bên wek tîklên resmî di navberî me de çêbîne na hîn çênebîne. Belê. Çi hişt ku ev aramî çêbibe, çi hişt ku ev bêdengî çêbibe ji aliyê we yan ji aliyê wa yanî wan sekinand ev êrîşana? Bi rastî em bibên me sekinand ême bersivdayîn bî yanî ême bersivdayîn bî yanî parastinek bî heqekî meşrû bî yanî demê gule bi ser te de werin demê muderreê diwan bi ser te de werin demê sîlahê giran bi ser gelê sivîl de tînin bersivdayîn di wir de heqekî tebîî ye me bersîv da me parastina xwe kir. Ama wan xwesteka wan bî, yanî hemî gotinên wan û heta êg Helebê dimeşîne, yanî mesûlê di Helebê, xwesteka wan biskine. Bersîdayîna me jî xurt bî, bi manewiyetnî pir pir bilind bî. Ama xwestek wan yanî sekinand. Yanî yanî bi rastî yanî em em gel û hêz tev hev bîn artıq yanî nema nema em wê yanî wê tirsa dilî me keve nema em bibên em biskinin em gava şûn de herin lê xwesteka wan bî ev şer biskinin. Belê. Em vegerin ser xala yekê, xala yekemîn ya destpêkê. Niha hikûmeta yan jî ragihandina hikûmeta veguhêza Sûriyê dibêje îdia dike Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ev yekaya pêk anîn, êrîş pêk anîn heya ku wan êrîş pêk aniye. Hûn ji bo vê yekê çi dibêjin? Em kenin gotinekê bibên yanî her tim siyaseta vê hikûmetê demkî siyasetek derav e. Yanî bi rastî mila rojekê jî ew ragihandina wan rastî bibêta. Mila gotinek rast bibêta ji bo gelan, ji bo tevayî Sûrê. Bi rastî em demê artaq rê giştî hatin girtin û yne kes yanî heta mirovên me milê din man artaq nêlin hew kesina têkevin taxê. Wek biryar em daketin qadan bi taybet satirê dawiyê. Me got em wek helwest, wek mewqif yanî bertek li beramberî wan em em kiribin Vê tiştî rakin yanî ev satirê dînane ev êrişê wek dibê bi ser me de hatî em em rêkek yanî rêkek silmî diplomasî siyasî yanî em kênibin biskinînin ama bi rastî yanî gelek xerab bi me re teamul kirin milê din hêz xwestin me dî yanî çend kes bîn destpêkê. Tikê bê deh kes bîn, 15 kes bîn, me dî hêz hat, hêzê wan hat û hemî sîlehên xwe giran arta dest pê kirin û ji berî sîleha zaten ew gaza îsota yanî pir kes yanî makîna îsafê artiq neleheqand xorta û keçka û milet rake ji ber ku hemî çavê di me giya şewitîn bi ser me de berdan piştî wê re jî dest bi avêtina fîşeka û ew mudereet xwe Xwestin ser milet ji werin yanî û ber wê yanî mecbûr e em ji wek bersê dayîn yanî hêz arta tike vê hereketê. Belê mamoste Muna ji xwe niha li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê li bajarê Qamişlo, li bajarê Kobanê, li bajarê Hesekê hetanî bi Til Temir jî piştgirî ji bona ke berxwedana we li taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyê tê dayîn û dibêjin Hûn ne bi tenê ne em li kêleka we nin, em ê bi we re bisekinin. Lê em hêvî dikin ku rewşek aram di navbera her du aliyan de çêbibe. Hikûmeta veguhêz jî li gorî peymana yekê Nîsanê tev bigere. Ji xwe niha bawayekî lezgîn li ser ekrana me yê şanda Rêveberiya Xweser li Şamê ji bona kê danûstendinan. Endama têkiliyên diplomasiya Kongra Star a Helebê Muna Kibik tu li gel me hazir bû gelekî spas ji bona kê van agahiya. Gelek spas ji we re û ji hemî gelê Sûriyê re. Belê.